Eve dîmenên bazarê Amêdiyê ye ku kar tê de rawestiyaye, hatinûçûn bi şêweyekê berçav ya sist û xav e, kirîn û firotina pêtiviyan her nîne, bi tenê dukandarê ku du dibînin li nav bazarî de. Eve jî ji ber qeyranan, nexasma qeyrana mûçey, ku her çend mehan carekê nîv mûçe dihête dabeşkirin. Ev car hewelatî bi wî nîv mûçey, pêtiviyên xwe yên rojane pê dabîn bikin yan jî kiriya xan û av û kehreba pê bidin. Lewra ev çend e, bûye cihê gazinda hewelatiyan li Amêdiyê. Ez min vekim yê dikon do ev ez pêdê were ez çime be dikonê min do zor şulkî. Vico do zor deme kirê, deme kehrebê, deme ewlê xwe ev xwedê qebîlo ketin. Mane ê hemo ya eşkera ye ev nuke heke berê xwe dene bo zerê Amêdiyê lê bînîn yanî ku tesîreka geleka mezin ya li bo zerê bûyî. Ev jî hemî zivrîteve ku mûçe nîne çunku îhtîmada menteqê buhra pêtir ya ser mûça. Enî rastî gelek tesîra li bazarî hema hemî tişta jî kirî. Umeten hema tu bexite vê sîkê wextekî ev sîke gelek bi şûl bû herekeke qewî ya şûlî tê de hebû nûka bi beye xwe de wekî koloneke adiya hema tu ku her nîv saetekê ku mirovekî tê rodbînî û ne tê ew jî şehm diketeve jî îlo şûlekê fe hebî sîkê royê çîte molekê bû tişt kiryarê hema şehm diketeve dikandaro fikirin. Nebûna ratiba tesîreke zor a mezin ya li vê sîkê kirî û qeyraneke vê qeyranê jî yanî ya wir wer vî xelkê kirî xelk teqrîben hema ya ji xwe bêzar bûyî. Teze min jî em daxwazê ji hikmetê dikeyn ratibet alemekê bidene di carek gotî ev xelke bi zivirteve wekî berê şûl hebîtin alem kiryar û firotina biketin. Nedana miaşa gele tesîr sîkê diket. Heke miaş dan dê şûlê sîkê jî dê hebît. Neke alem dê şûl ket, dikandar dê şûl ket. Bes heke miaş nebin, ne bi xwedê sîka me ya rawestiyaye. Tê zanîn ku xelkê Amêdê ji xelkê her devereka dî giringî bi xwarine û cilûbergên xwe dida. Lê van qeyrana û negirîngîdana hikûmetê di sercem biyavên xizmetguzariyê û nebûna delîvên karî niha xelkê Amêdê ji xelkê her devereka dî hejartir lê hatiye. Lewra niha jî bazarê Amêdiyê û xelkê Amêdiyê di vê rewşê de ne. Îsam Abdurehman, Kenalê Badînan Sat, Amêdiyê.